Em îro qala çîroka rojnamegerekî Kurd bikin ku di nav de gelek pirs û nakokî hene. Em qala kî dikin? Em qala rojnameger Silêman Ehmed dikin. Silêman Ehmed kî ye? Silêman Ehmed edîtorê Beşa Erebî ya ajansa Rojnewsê ye. Rojnews kî ye? Rojnews ajanseke li Silêmanî karê rojnamegerî dike. Silêman Ehmed wekî rojnamegerekî zû deye li wê derê kar dike. Roja 01.10.2023 ji başûr diçe Rojava, diçe taxa Şex Mehsûd cem malbata xwe. Piştî 25 rojan, roja 25.10.2023 dixwaze vegere ser karê xwe ji deriyê sêmev kara bi navê dinderiyê pêşxebûra derbasî başûr dibe. Lê asayîş wê rojê wî binçav dike û dibe. Heta 6 rojan tu agahî jê nayê girtin. Piştî 6 rojan asayîş qebûl dike ku ew hatiye binçavkirin. Dûre parêzer dixwazin wî bibînin, vê carê asayîş dibêje ne cemme ye. Heta kengî heta 211 rojan em nasnameya wî deynin aliyekî, fikrên wî yên siyasî em deynin aliyekî. Çi dibe bila bibe? Wekî însanekî ji rêzê 211 rojan ne malbata wî ne parêzer hay jê tune ne agahî jê nagirin. Piştî 211 rojan asayîş qebûl dike ku ew girtiye. Piştî 211 rojan parêzer diçin rojnameger Silêman Ehmed dibînin. Baş e heta kengê ev reş didome heta 278 rojan yani heta îro yani heta 29 tîrmeha 2024. Îro çi bû? Îro dadgeha Duhokê rojnameger Silêman Ehmed darizan û 3 sal cezayê hepsê lê birî. Çima? Bi îddia ku endamê PYD ye. Em dizanin gelek endamên PYD rêveberên PYD hevserokên PYD çûn başûr çûn hewlêrê li wir di otelan da civîn çêkirin, yeknehat girtin û tiştek wisa derneket ortê. Lê îro Silêman Ehmed rojnameger bi îddiaya endamê PYD hat cezakirin. Bifikirin ku tu ji bajarekî din, şî bajarekî din lê dema vedgerî tê girtin û 211 roj kes hay jê tune ye. 278 rojan vê carê bi îddiayekî din ku heta îro nehatiye dîtin tu ceza dixwî. Li başûr navendekê rojnamegerî heye, navê Metro Center e. Metro Center piştî vê biryara dadgehê daxuyanekî belav kir got ev biryar ne dadwerane ye divê Silêman Ehmed bê berdan. Parêzerên wî jî gotine ji bo betalkirina biryarê em ê serî li dadgehê bidin.